Dar li ser koka xwe, mirov li ser zimanê xwe şîn dibe. Temaşvanê me, em ê jî bi zimanê xwe bernama xwe çê bikin. Ax welat li Kobanê, li gundê Hec Qadira ye. Bi me re bin, em ê bi hev re gund nas bikin. Kerem kin. Temaşevanên me em li gundê Heşqadra digerin lê em bêjin mûsima kemûne jî xelas bûye. Niha em dinerin li vir hin dayik jî hene kar dikin. Bêjing dest xwe kirine. Merheba ji we re quwet bê. Min çawa ne? We nas bikin navê we bixêr? Helîme. Navê te? Yasmîn. Min çi hev dine? Amojna xwe me. Tu amojna xwe ye? He? Ka ez werim ba te. Min bêjing dikin. Erê. He? Erê. Bêjing. Ba bêjing dike, ez jî ba dikim. Tu li ba dike? He? Erê. Karê yani yek lazim e ba ke yek bêjing bike. Bêjing dikin talê binanî re ez ba dikim. He. Destpêk ew kar dike? Destpêk e. Na ew. Tu he? Ew Destpêk ew bêjing dike. Erê. Pişî bêjing dibe tu ba dikim. Tu ba dike? Erê. Çi dibe? Ew gemar diçe? Gemar difire, ê sivik difire, kemûn jî dimîne. Bak tê bîra min dema zeytûna were ka. Em diçin zeytûna, zeytûn dihatin dema ba dikirin. Bes a na em bêjin mesele hinekî mekbet yanî pêşketî derketin. Berê gemar diketê xwe bi destê xwe jî ew gîşt derdixistin. Niha kemûnê we hene? Erdê we hene? Erê. He? Erê. Erê. Çiqas e? Erdê me sê şimil in. Sê şimil. Îsa wekî kemûn çandê bû? Na, me hinek kir bû ceh, hinek genim û hinek jî kemûn çand. Ê me her sê nu'a çand. We her sê nu'a çand. Erê. He. Min her sal kemûn diçînî? Na walla. Na hî sal tenê me kemûn çand. Ê sal baş bû? Elhamdulillah rind bû. Hinekî baran hebû tehde lê nekir? Na. Zirar negandî? Cem me ti tehde lê nebû. He? Cem me rind bû. Baş e. Wekî din wî çi karî dikin li gunda? Çi kar dikin? Heyvên dihewînin a kemûnê diçînin, nîsk ben cor dikin. Baxçe we hene? Baxçe dar in, zeytûn in mesela, fistiq jî çandine. Tiştê wan. Tu bi xwe keça gund e? Na wala. Tu ji ku derê? Ez ez ji Pêndir im, keça Pêndir im. Gundê Pêndir? Erê Pêndirî mezin. Ama berî vê bi dema hem dor bû me bername çêkir. Ez ji wî gundî me bes ez bûka vir im. He, tu çend sal li vê gundî ye? Ba bû 16 sal. 16 sal? Erê. Tu her çiqas dere Pêndir tê? Gundê Pêndir. Yanî ne pir. Ne pir. Ne wala. Yanî salê çend cara? Yanî xwedê min ji Pêndir derketine li min cêr niştine. Bes ezek çê dibe ez darime Pêndir ezê Pêndir. Erê erê. Xwedê min li min cêne ez her mehê carekê darime mal bo xwe min cê. Ya ev jî gundê te ye? Erê va jî gundê min. Ma gundê te zarok çêbûne? Erê şeş zarokê min hene dest ser ramisin. Sê kurek sê qîzik in. Xwedê bêre. Ev zarokê kî ne? Navê we çi ye? Arîn. Arîn. Bi navê Arîn Mêrkan. Erê ser navê Arîn Mêrkan me lê kirî. Arîn Mêrkan. Navê te çi ye? Amara. Amara? Amara. Ser navê şehîd Amara. He? Ew keçika te ye? Kes werim ba te. Nizim em pîr ku nêrme. Zin çawa. Ez vira. He? Tu jî ji gund e? Lê bûka. Ez ji gund im. Tu qîza gund e? Qîza gund im, bûka gund im. Baş e, Xwedê bêre. Çend zarok te jî hene? Du keçika min hene. Xwedê bêre. Yek Amara, sernavê şehîd Amara. A di Bêrîvan. Bêrîvan. Erê. Ev sernavê kê? Xwîşka min navê xwe Bêrîvan e, min navê wê lê kir. Baş e, Xwedê bêle. Sağ Ka karê we zehmet e? Erê walla zehmet e. E ka min çawa dikê? Tu rojê çend saetan tê kar dikê? Walla di sê saeta ez dikim. Di sê saet? Hesebî ba hevê em tên ber bê çê dikin. Dema ba tune bê tu nayê. Çê nabê dernakeve. Yani hêro ba heye. Em dema ba heye dibêjin tedel me dibê ji bo deng em dibêjin ji bo deng xweş derdikeve. Em jî ji ku ba hevê çê dikin tevî wî biferê. Erê. Bêjing. Dayika te wan jî karê vê kara dikir? Erê dikir. Ne? Erê. Hûn ji wan elimîn? Hûn ji wan hov bû? Ji wan hov bûm erê. Ne? Ana ew gemara? Ew gemora em li ba kin, ew ê kemûn derkeve gemor jî here. Yanî çend caran em bêjin li ba dikin? Em li ba kin heya pak bibî. Heya pak dibe. Erê. Du car, sê car. Erê heya ji hev derkevî. Heya der. Na kijan ji me derketine? Ava pak bî. Ava pak e. Em jî dîsa ba kine. Erê. Car di jî ba kine. Ba dikine ba tenê dernakevî. Ba rind bê vê derkeve. Çê nav elim bêjingê ne? Erê. Erê kam em jî xwe biceribînin. Ka tê ka em jî biceribînin. Em hinekî li ba kin, dibêje li ba dike. Wala carekê min em li ew bûn. Gundê Cemîliyê li Hesekê. Min li ba kir dayikê got min neecime got tu nizan li ba kê. Öyle. No. He? Çawa dike? Awer awer. Ahro. Ha. A niha. Tu zanî tu hû bî. Hû bûm. Yani em karin kar bikin. Rojekê werin gund rûynin. Ne? Kemûna biçînin û karê xwe bikin û karê me jê baş derkevin. Wala zade jiyana gunda herî xweş e. A heve çi bû? Ev li ser ma. Gemar. Gemar. Tê bavê jê ku derê? Ka bi ez bavê. Karê min ez bavê jê. Erê xwe hû bike. Eh. Destê we sax bê. Wekî din çi karî dikin? Wekî di karê mala bîstanin û. Wê baxçê we hene? Bîstan hene? Erê bîstan wa me çandî tîre malê. Çiqasa baş e. Mera li gundê xwe bê jî û mera bêje bîstanê xwe, xwedê xwe jî her tiştê xwe bi destê xwe biçîne. Erê wala. Ne? Yanî mera li gund bê û bêjî wala hej bajara xwe direyînin nexweş e. Na nayîne. Ne? Erê. Wî bi destê xwe diçîne. Erê. Ê te jî heye? Ne? Ê te jî heye. Baş e. Serkeftin ji we dixwazin û seheta we xweş xwe li bijara. Xwedê ji we razî be. Sax be. Xatirê we? Ela. Spas. Quwet be ji we re, quwet be. Merhaba ji we re. Dibêje sibê heya êvarê Şerê mera û kevr û kuçka bi hev re ne? Çawa ne? Navê we bi xêr me nas bikin. Navê min Qadir e. Navê te? Mistefa. Te? Rizgar. Rizgar ser çavê min. Hûn çî hev dine giştî? Pa pismamê min e. Erê. Vay ew jî pismamê min. Pismam. Ê herî mezin ji we? Ê herî mezin Mistefa ye. Xuya dike purê xwe gewer e. Sax e. Purê xwe spî ne? Dibê risipiyê me re gerek tim hebe ne? Erê lê. Risipiyê me re. Erê. Ka em destpêkê ji te pirsin. Ka bigir vê min bi te re bê. Navê te got çi bûye? Mistefa. Mistefa. Apê Mistefa. Dibê gundî we tê naskirin bi ustaliqê. Erê. Uste yanê em bêjin ê kevra da ya pê digire, ya pê dike, emara tê dike, erê, her. Berê Kurdiya me digotin huste. Erê huste. Ne? Erê bi Kurdî huste. Ne, me digot huste. Ber digot huste yani ê ya pê digire, ê mala ava dike. Mala ava dike. İnşallah wî tim mala ava kir, wî xwe re nekin. Çiqas baş e. Dibêje ve filan kesa filan mala xera kirî. Lê em dibêjin filan kes jî mala ava kirine. Ne? E, wî ji kê hû bûn? Walla ez ji bavê xwe hû bûm. Bavê te? Erê. Herî yekemîn bavê te vê kara kirî? Bavê min va kara kir zêdî 50 salî ye. 50 sal. Navê bavê te çi bû? Şêx Mihemed e. Şêx Mihemed. Şêx bû yanê? Na nêvî xwe Şêx Mihemed e. Em dibê Şêx Mihemed. Şêx Mihemed Qadir e. Yani wî destpêkê wî wî dest pê karî ke. Erê wî dest. Niha jî gundî ve pê tê naskirin. Erê. Niha jî em teqrîben gund giştî ew dike. Gund giştî. Erê. Ji ber ku erê ji me re Ez bavê xwe bûm vana hinek ji me hobûn hinek ji ew bû em gij yek ji yekî hobûn. Elim yani. Yani destpêkê bavê te bû pişt re tu bû. Erê. Çiqasa baş e. Yani ê tu tu te vê kara kirî. Erê min ji va çel 50 salî min ji va kara. Ê baş e. Na ji ber ku gundê we ji min re gotine. Hinika ji min re got ku vê gunda giştî uste ne. Erê giştî uste ne. Ya piya digire ku tê naskire. Yanî. Tu jî bavê xwe elimî. Erê. Û em bêjin wî jî. Ew ew jî ji apê xwe elimî hine va lawê min e ji me elimî em gî ji hev di yek jekî elimî yanî wanî wira. Mera karê bavê xwe bike pir baş e. Ne? Ê em bêjin dema hûn kar dikin hûn ku derê kar dikin? Walla me li Şamê kirê, me li Libnanê kirê, me li Latqê kirê û mentîqê jî heyanî Êne Îsa û kê derê dixwazî me li gî derê kirê. Karê we pirinê kevir ne? Kevir jî, blok jî, kevirê me yê Helebî jî me çêdikin, gişkî. Kevirê kija ne Heleb? Yê Helebî wey tek lê dikin. Teqor lê dikin. Teqor lê dikin. Ew ê ê spî û ew ne? Eywa, me çêdikir, ew dikir. Kevirê reş dîsa me dibirî, wek blok dikir, me lê Ew kevir dikir. hemî ji çiyayê Leylûn dihatin. Eywa. Ji Efrînê dihatin. Erê. Ema dibêjim Erê, kevirê navê Heleb. Heleb. Ema kevir jî ew hemî ji Efrînê Erê, ji çiyayê Efrînê. Leylûn e. Erê. Erê. Çiyayê Leylûn em bêjin Cebel Seman. Erê, wê Cebel alî Seman dihat. giş Erê. wî alî dihat. Ma Heleb da çi dike? Erê Heleb tiştine. Dibê zêt a Helebê ji Efrînê tê. Erê. Dibê sabûn ê sabûnê Dîsa Helebê ji Efrînê. Efrînê tê. Her tişt ji wir ji Efrînê Gî tê. ji Efrînê. Erê. Ê karê we niha dikin hîne? Erê Ne? ne. Mustemir e. Kar a ez wek gotî ez tiqaid bûme bes şebab dihîn dişixule. Ha. Tu çend salî ye? Emrê min dor 60 salî. 60 yan xort î ne? Ez xort im. Ama tu na kar nake. Na. Nikan pişta min dêşê we ez nikan. Xwedê rehetê bide. Wîn dihene ku derê dikin? Ka defakê. Wîn dihene ku derê Wan darı gunda dikin. Em na Şêx Çopan dişixulin. Şêx Çopan. Erê, min na dişixulin. Ya wê rojê em li Şêx Çopan bûn. Erê. Tu zanî me bername li wir çêdike. Gotin Çopan bi kurmancî bi tirkî dibêne şivan. Erê. Derke dawî de bû navkî kurdî ye. Çoban. Erê, çoban. Dibe çoban. Tir jî dibêjin şivan. Erê, rast e. Ne. Erê. Derke gotinekî kurdî ye. Ema Erê. miletê got got Ku gotinekî tirkî ye bi tirk jî ji şivan re dibêjin Çopan. çopan. Nêvê xwe Şêx Çopan e. Erê em bername li wir çêkir. Ê niha tu çend sal vê karê dikê? 22 sal. 22 sal. Erê. Tu vê karê dikê. Erê. Tu wekî din karekî din dikî? Û li kar din em mer mal yani pez xwedî dikin wek tiştek tin. Yani tu diçe karê xwe jî Pezê xwe xwedî dikin mesela. Erê. Erdê we hene? Erdê me erê. Mesela erê. Ças erdê we li vir hene? Erdê me dore sed şimlî ye. Sed şimlî. Erê gund gişkî. Na ê wet ê te. Ê min deh. Deh. Erê. Têra te dikê. Têra min dikê erê rind e. Me kemû diçînin, coliko diçînin, cê diçînin. Zarokê te hene? Zarok erê. Çend in e? Pênc qîzik û kurkek. Xwedê bêlê. Sağ ol. Ka werin ba te jî te do tu xwe bi tenê sekinî ye ka bikir. Tu ji bavê xwe elimî? Erê. Ne? Erê ji bavê xwe elimî. Bavê te jî kalkê te elimî. Erê bavê kalê me. Her yek karekî ji yekî de fêr dibe. Hêw. Wî dibe hû bû. Hû dibe ne? Hû bû. Ew berê wî dîwar lê dikir ez ber destê wî min dişixulîm. Piştî ew bû ez jî hû bûm. Erê. Na ez lê dikim layê min ji ber destê min dişixule. Îne layê te jî na. Erê awanî. Em yek dibin yekî. Yani lazim e her kes zanibe vê karî. Erê ê me em her kes zanibe. Vê karê bavpîra. Ne? A nav karê we bî karê bavpîra. Ê bavpîra diwar erê. Her karî dî ne? Ê herî yani vekirî bêja fedî meke ê herî uste di gunda kî ye? Ê herî uste bavê min bû. Bavê te bû. He? Erê. Kêlek wê menê lê ema. Na em ji wî elimî. Rast. Tedî timî dibê şagir ji mielimê xwe baştir derdikeve. Rast. Çiqasa mielim baş bê tu dine carna şagirdek derdikeve ji ji em bêjin ji mielimê xwe baştir Baştir zanê rast. Dinya pêş dikeve belkî di wê demê de zehmetî hebe belkî do de ne. Tişt pêş de dikevin, hedîs dibin, tiştê pêş dikevin. pêş dikevin. Ana em karê rojnamevantiyê dikin. Rojekî were hinekî din ji me baştir bike. Erê ma. Ne? Yani dinya tim pêş de dere. Pêş de dere. Erê. Dinya cihê xwe naseke. Erê. Niha em bêjin dinya ger vegere, tu biftire genciya xwe, tê can divê karî bikirê, tu dixwazî karekî din bikê. Ê wela em kê kar û bav û kala bikin em em kê çi karî bikin. Yani tu ji karê xwe hez dikê. Ez hez dikim. Niha pir cara em em dipirsin ji însana, dibêje ger tu karekî din ba ya tu dixwazî te çi bikira, tu dinya vegerî wek berê. Ne, mere ji karê xwe hez nekê, mere nikanê bikê. Nikanê, ne. Hez dike. Karekî din nikarim bike, dîsa wî karî dike. He? Dîsa ke wî karî bike tamam. Erê. Erê, karekî din nikarim bike, hobî wî karî ye. Erê. Ke merî wî karî bike. Mehneta me. Mehneta karê me va karê vî karî bike. Dema mera di karê xwe hez bike, kêfa mera ji karê re mera were, mera wê karê jî pêş dixe. Erê pêş dixe lê yekî de. Mera jî pêş dixe. Û dema tu ji karê xwe hez neke ji xasa te Tu kar nakê. Tu kar nake tê zû kal bibe û tê zû bikeve. Rast e erê. Baş em spasiya we dikin. Kêfxweş bûn. Xatirê we. Gelek spas bû we. Saeta we xweş. Gelek spas. Yala qewat bicarim xatirê. Merhaba ji we re. Çitonî ne? Navê te bixêr? Selvi. Serçava tu çawa ya de tu baş e? Çavê te sax be. Baş e walla derbas dibe. Ka li wir be ez werim ba te li wir be cihê te xweş e wira. Dibê sibe dibê û jin dikevin ka kar dikin heya hêvarê. Erê. Ne? Erê. E ka ji min re te îro çi dikî? Tu her sibe ra dibê. Walla min sibe ra dibê a dawo re a mîna ku kar e çol e ela ji me re tê xwestin em dikin. Diçin zariya xwarina zariya çê dike ne? Erê. Kulekê pezê we jî heye. Erê. Û çi heyîne? Min de çêrinen. Li vir ev cihê tenûr e. Erê, cihê nîne. Cihê nin. Cihê ew tenûrê nan tune ne? Hene tama erd eşk vê em navir êr bîxin. Ha. Ji ber azad neşewtê. Erê. Ji ber ku niha genim ke wexta wê zate bu neşewtê. Erê. Wî nanê sêrê vir çê dikir? He, baş e. Ev cî çi ye? Kulik. He? Kulik êr e. Êr, ev jî agir tê de. Erê, He? He, ji bo xwarinê. Erê. Kam bila bi te re bê? Ji bo xwarinê ew tê de. Bila bi te re bê? Bigir. He. He. Kamê çawa derbas bin? Hindirî tarî ye. Em derbas bin? Derbas be. Ka were he. Ka li virê? Ardî zivistanê eş dikin dikine hindir. He. Pê şîrê dawîr germ dikin, pê jî şîvê dikin. He. Li berê cem ev vana digotin pixare. Erê pixûrk pixûrkê. Bibin pixûrk. Erê pixûrkê. Berê cem oda mezin hebûn. Dêrîk xwe de metbex hebû, dêrêkî diçûn cihê xewê hebû. Erê. Hemî odê mezin bûn wê demê de. Erê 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 dewra berê. Niha li vir xwarinê li vir çêdikin. Erê. Û em ê jî li vir re vekirî. Derdikeve derve. Derdikeve derve. Erê erê. Wan xwarinê xwe hemî li vir çêdikin. Welo tawê bi ecara yî pota bê dolme bê şîr germ dikin avî cila gerek bê germ dikin. Erê. Loma Na reşî. ji vê re dibên çi vê re? Dibên kulik. Kulik. Erê. Ev li her malekê ye lê li Yeke xwe ye. Her malek yek xwe ye. Erê. Ne? Erê. Û li vir jî em bêjin. Ordê xwe jî dikine vê hêlê. He. Pê êr dikin. Serî şil navê, barana şil navê. Erê. E ho hêkekî jî vir heye. Mirîşk tê de dikin. Mirîşk. Li vir hêk jî hene, mirîşk jî hene. Dikevin vir. Erê. Ew pînê wan tune em cuda. Pînê xwe ji eyn dar ve hene. Qeyzor wan ho kirî hindir e. Ne mala te ye va? Na. O mala tê min e. Mala tê te? Ha mala te li ku ye? Mala min li dera hon e. Ha kî xwediyê malê? Ew jinikê li wir? Erê ew jinikê katê hewşê xwediyê malê. Ka deqik em her cem xwediyê malê. Çawa ne zarok ne? Navê te? Orîn. Navê te? Necmedîn. Navê te? Nûro. Navê te? Ferîde. Viyan. Navê te? Barîn. Ya çi qasa navê Kurdî xweş in e. Rastî jî. Merhaba yadê tu çawa ye? Ez werim ba te tê werî ba min. He. Ev jî ciyê pez e. Navê te bi xêr? Nê min Nûrê. Ser çavê Nûrê. Te dî em ê zaroka pirs kir giştî navê Kurdî lê kiribû. Erê lê navê Kurdî ne. Ne. Erê. Ama dema me da em bêjin navê Misliman a Ereb a em bêjin. Erê. Ne navê kesî din me dikire. Erê. Ama çiqas ew baş e niha zarokê me hemî bi navê xwe ne. Erê lê. Navê Kurdî ne. Erê navê Kurdî xweş e. Piranî navê şehîdan e. Erê. Ne? Erê. Erê. Ka vi cê çi ye? Vo cê berxan e. Berxa. Berxê te hene? Erê. Ka ku derê ne? Hundir. Berx bi çûçuk ne? Mezin e jî hene û çûk jî hene. He. Ka dest xwe kivê? Were. Mişa kalin çûk jî hene û mezin jî hene. Erê. Were binêr. Me du xwe bi ser hev xistine. Em êm dikin û em lê virê dikine vê derê. Ji vistanê germ e. Erê lê. Hovînê jî hênik e. Erê hovînê jî honik e. Ne? Erê. Lê. Pez de ava. Erê. Bo berxin. Gelek li vir. Erê pezê me dihewşî hondê gelek e. Gelek ne. Erê wala. Ama ê vir bûya çima vir tenê ne? Vana sebî berxin me jê veqetandê dî mezin bûne me şîre vekiriye. Em êm dikin sibe êm dikin dikine vê derê heta esir. Esir dîsa em berdine ser ê xwe re êm dikin û û êvarê dikine vê hewşê seba hûnkoyî. Yani karê em bêjin ticar pez difikir difroşin. Wala kulfet min bixwe ticaretê dike ew kurê min bû. Ê ku nuh wetî got tê min nême tê me can we. Ew nuh ticaretê jî dikin û pez jî êmê. Ge pezî me pir dibe ge hindik dibe. Û li vîrê pez dikin. Tu bi xwe ji gundê ne bûka gunde? No wala ez bi xwe mala bavê min li Kobanê ez bûme bûka vê derê. Tu ji Kobanê hat vir? Erê. Û gundê we? Gundê me bi xwe Dongiz e. Dongizê hemî min hon erê. Dongiz. Erê. Erê ser çavê me. Ser çavê te sax be ser çavê te. Wala edê belkî yanî Sûsê çar sal nebîye. Ez me bûka min. Erê. Belkî sû pênc jî bûne. Tamam erê ma sala no hesê. Erê. Ya baş e Xwedê rehetê bidê. Hela ve sehla. Jê çi vê re? Vaya jî vê re merî wextê ku patoz diçine şeva darê pûş top dike ji erdê pê pûş top dike. Te her her min gina bigirê dike. Vê re dibê rewjik. Rewjik. Erê rewjik pê pûş top dikin. Ecî çi cema dibêje kayê temaşa dike herkes li herêma wan çi jê dibêje. Cema hinek dibê melêv. Nizam melêv. Erê melêv jî heye melêv jî heye. Ava jî melêv e. Karî. Ava jî melêv e. Ava melêv e. Ava jî rewjik e. Erê no no jê derxe derdikeve erê. Destê xwe ji kes nekire vê derê. Erê onî. Em vegerin ciyê berê. Erê. Baş e. Ji xwe li wir jî ciyê ciyê din jî ew hebû. Ka ev jî û di vir jî û da hê çi ye? Erê va jî berxwe xwe dikene vir jî. He. Erê eva ciyê wan. Erê ciyê wan e. Erê. Her wir her wir xem nake. Erê lê em dikene hewşe î darê vir î tê vê derê. Ka war em here. Xwe ciyê xwarin em çûn ew mîvana te li mal bû me got belkî ew xwediyê malê. Na na ew jina tî min e. Jina tî. Va mala o min e. Erê. Çima wî dixistin vir? Ev kevir. Va jî kevirekî qul e, va zarê ji xwe re peyda kiriye. Ev çima? Va jî kelaşa seba çava nezer nebe. Ev va jî? Va jî ne'l e. Ne'l. Berê wextekî hest bin. Erê binê nigê hespa dixistin. Erê bin nigê hespa dixistin. Vê derê dor do kirine. Ev kevir jî xistine vir. Çiqas kevirekî baş e. Erê lê va zarê li erdê dê wanê peyda kiriye. Va jî şêwalî te. Erê erê erê. Erê. Ka? Ka Viyan, tu çi dikî? Ka tu dixwînî? He? Tu refa çende ye? Şeşa. Şeşa? Xwendin baş e. Erê. Tu dixwazî bibî çi demê pêş? Tu dixwazî Dixwazim ez bime dixtor. Dixtor. Ke ez naxwazim bêje re rojnamevan. Me dixwazim rojekê zaroka bê, em dixwazim bên rojnamevan. Her kes dibêje dixtor. Silavê me ji bo hemû dixtora. Tu naxwazî bêje rojnamevan. Tu wek me hinekî. Dixwazim bibim bes ne zêde. Ne zêde. Ez ji tuxtortê hez dike. Baş e. Me re tuxtor jî baş e. Dema cîranekî te bêşê, dema mîvanekî te ya jî cîranekî te, apikî te, xalekî te me re biçe wî derman bike çasa baş e ne? He? Dengê we xweş e, strana dibêjin? Ê te xweş e? Ka stranekî ji me re bêje? Virida gewrê virida ha virida rindê virida Kobanî koka girda heyran erîşê şe'rê ma têne bi ser çavê kilda heyran erîşê şe'rê ma têne bi ser çavê kilda vî erdî vî ezmanî ma çûçik firya libanî vî erdî vî ezmanî ma çûçik firya libanî Te heft mêre xwe bikî 17 zaroka wînî ma dilê min î li vî canî. Rindê gewrê virda çi? Rastî jî stranekê gelek xweş e. Ev strana folklor. Biyara min ne xweş bû. Wala xweş bû. Keça te ye? Qîza kurê min e. Qîza kurê te, lawê te. Qîza vaya niha ku hatî can wê ye. Ka li vir jî ew kî ye? Vir jî ew xwe veşartî dikenê. Na na va jî bûka min e diya qîzikê ye. Diya viyana. Ha diya viyana. Keşke xwe stranı dibêjî ew jî kêf kirî dikenê ka. Merheba. Çawa kay wer deqa kî? Navê te bixêr? Fatma. Tu jî gund e buka gund e? Na wala buka gund e. Tu ji ku derê? Serê Kanî. Serê Kanî? Tu Serê Kanî hatî vir? Erê. Kujan gundî? Ez? Serê Kanî. Serê Kanî xwe de bûm. Xwe de. Silafê me ji bo hemû miletê me yê Serê Kanî. İnşallah demek nêzîk de vegerin bajarê xwe. İnşallah, inşallah. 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 Kal vir jî em ê jî kayê heye. Erê va em ji bo pez çê dikin êm ê pez e. Te keçike te stran digot te jî li kêfxweş bû. Erê erê ew hez dike strana hez dike ew dixwaze. Bavê xwe stran bêjin lê dayik. Wala em her du jî nabêjin. Her du jî nabêjin. Na. Ev çi vir de ye? Ev e hiriye kulekan. He. Kayê. Kayê. Kayê ne? Erê. Tedî dibêje kulek. Wî dibi navê kulek ê xwe. Dibi pez ne? Erê. Ne? Miletê me Cizîrê dibêje kulek. Tamam. Tamam. Ê ê Kobanê dibêje pez. Ne? Efrîn dibêje pez. Tamam. Ne? Destê we sax be. Rehmet dê bavê we be. Spasiyê we dikin. Saeta we xweş. Xatirê we. Apê Necî merhaba ji te re. Merhaba, ala ser çavê. Savê. Em dixwazin gundê we jî nas bikin. Gundê Hec Qadir a. Ehla we sehla erê Hec Qadir a erê. Nêvê Kalkên. Gundê we jî ne li ser rê ji ber û pir natî naskirin. Erê rast rast. Nav Kobanê belkî min ji gelek ji însanan re got dixwazim ev vê gundî got tu nizam gund di ku derê dikevê. Nas nakin. Piraniye nas nedikirin. Sê par nas nakin. Ne? Erê rast. Erê. Rast. Hec Qadir. Erê. Niha em bêjin gundê Hec Qadir a kê ava kirî? Evdilhenên. Evdilhenanê Hec Qêdir. Wî ava kirî wî û di birayê xwe va. Hesê ew Şêb Hemed û Hisên va. Sisê bûne. Çima dibêjin Hec Qadir a? Hec Qadir a ser bavê wî kolkê wî Hec Qadir a. Kolkê me em dibê Hec Qadir a. Nêvî gund me ser wî çêkir. Yanî Hec Qadir ne li vir niştibû? Na Hec Qadir ne li vir bû. Weçayê ku em hatî vî gundî îne wefat kiribî. 66 an de, berî wê çaxê. Hûn ji kuja gundî hatin vir? Em ji Gewrikê Kêtiko hatin. Hûn ji eşîra Kêtikî ne? Erê em Kêtikî ne û ji eşîra Kêtiko em Hecbekirî ne. Namê ji gundê vir piraniya Kêtikî ne. Erê ê pir va mentiqê me gî Kêtik in. Di kujan salê de em bêjin hûn ji gundê Gewrikê hatin vir? 1966 an de. 1966 erê. Nê bîrê min bes ez zanim. Yanî em bêjin 44 sal. Bavê min ji min re digot, dûm ji ere tu ji min re digot em filan salê em hatine vê derê. Dûm ji min re digot. 1966 de digot em hatine vir ji Gewrikê. Tu wê demê tu li vir ji dayik bûye? Na ez li wir dayik bûme ez çûk bûme. Tu li wir ji dayik bûye? Erê li Gewrikê dayik bûme ez çûk bûme. Hatime vir ez çûk bûme. Dur ez mezin bûm min dî ez li vî gundî me tê bîrê min. Dema em bêjin hatin bavê te bû û kê va bûn? Bavê min û Şêb Hemed û Hisên her di birayê xwe. Şêb Hemed ji Hisên pişta bavê min bû, Hisên ji çûkê wan bû, niha li Memicê, mala xwe li Memicê. Her sê bira hatin vir? Her sê bira hatin vir ava kir. Yanî sedema em bêjin ji gund hatin vir çi ye? Li wê derê. Yanî erdê wan li vir hebû? Erdê xwe li vê derê hebû, ne pir bû me gî kirî. Va dûrî xwe me kirî, me erdê xwe wir jî bi van re guhêrî. Em hatine wir team li wir tune bû, gund mezin bû. Vana bavê min dixwast dûm tene bê, cî xwe rehet bê, xweş bê. Navbêjî navberê we û gundê Gewrikê çi qas heye? Kêmek li dorê heft heyst mîtro heye. Ama niha hûn dibêjin em ji Hac Qadir in. Erê em ji Hac Qadir in. Nêv gundî me heta. Navê em ji Gewrikê ne. Na em Hac Qadir. Niha ji ber Gewrik Sisîl vir hene. Erê va Gewrikê kêtikanê yê em lê. Ê ku em jî hatî. Erê. Wê din ji xwe zatin carek em lê bû mîvan jî gundekî din heye. Ew Gewrika Hebîbî heye. Gewrikê Hebîbî neçîne. Ê Bişoltê heye bakur e ê Hebîbî ser rê. Sê Gewrik. Belê. Dema em bêjin hatin gund her sê bira bi hev hatin, destpêkê kişan mala ava kirin, li ku derê ava kirin? Destpêkê li derî han bû. Va mala şûna mala apî min e. Va derê ku niha lê rûniştî apê min çû min jê me jê kirî. Va şûnê min ava wî bû nêv xwe hes. Destpêkê li wir girtin. Erê. Av li vir hebû? Erê av li bakur û bîra me li bakur bi desta kolandin, deh mîtro kolandin, sert bû nehate kolandin. Wê zemanî xerazde tena bavê min got ez geriyam min çû xerazak ji Helincê anî heşt mîtro kolandin. Avê xwe pir bû. Zivistanê me satil tê de kir ser re diçû. Av pir bû. Heta der dorê nûdî hîn pir bû. Du re niha hîn tê heye. Niha dîsa tê de heye. Hîsal sal baran pir bû tê de heye. Hey. Erê. A na ava xwe ji cor digire û ji cî gidê Na digire? me du re herekî di bîra xwe lê xistin. Her malekê niha di bîra xwe. Kobanî em bêjin bi hefaretê nas kirin. Erê me Xeraza. erê erzan bû. Me herekî niha ê me bi xwe sisê me hene. Li dinyayê bela bûne. Erê herekî didine Tu bicê ku derê dibêjî welê ji Kobanê hatî ji me re bîr kulayî. Erê lê Ne. erê Kobanê karê xwe boye. Na di gund de kes vê karî dike heye? Karê xeraza? He? Na. Kes nake. Na kesî me xeraza em naşixulin. Hostelxê dikin birayê min pismamê min. Erê. Opê min dikir hetanî ew bû têbîrê min. Û ê din jî em pêz xweyî dikin. Korê wanî dikir. Baş e. Di gund de oda mîvana we çê kir, hebû? A bavê min hebû, çûk bû. Wê çaxê, wê çê zemanî ne wanî mezin bûn, qub bûn. Qubeke xwe hebû, vê talê oda xwe mezin kir. Erê dûm hebû. Ew cihê mîvana bû? Erê cihê mîvan. Ku te digot malê Evdilhanî bêli bû di vê mentîqeyê gî de. Meşhûr bû. No heta no dibê gundê Henan a. Yên malê Henên meşhûr e. Çiqas pirs ke gî nas dikin. Bes gund bi navê bavî wî hat nas Navê ko gund nevê kalkê xwe lê kir. Wî Kalkê wî jî li Gewrikê bû neve. Erê Gewrikê bû erê. Nevê kol bavê xwe lê kir heşqa dira ew merê gî ye konî wî ye. We li ku derê xwend? Wela ez sefê yekê çûme ew ê gundekî li vir e vê re dibê gundê Xanê. Sef yekê ez çûm wê şevê mezin bûm. Berê mekteb tune bû dûr bûn. Her gundek sê çor kîlometre ji me dûr bû. Em new çûn min mekteb nexwend. Em jî li kesê din li gund a. Welo mamoste hene. Hinek ê em ew xwendine niha li Iraqê ne. Û zorê min yekî li bajêr e. Mamoste? Misteşfê de ew e. Nexweşxaneyê de kar dike? Erê nexweşxaneyê Kelpîçan de. Mumerridê ew ê ser teqîmê ye. Mamoste di gund de hene? Erê heye. Niha di gund de mekteb heye? Mekteb heye erê. Dibistan heye? 2016 de me mekteb anî me danî. Baş e. Baş. Niha di gund de em ê jî zarokê we hemî dixwînin di gund de? Erê cem me dixwînin ê mezin dibînin darine Kobanê. Berê em diçûn Dongiz dûr bû, çar kîlometr dûr bû. Niha em bêjin miletê we derketin û çûne bajara jî. Yani ew ger hemî vegerin gundê xwe, niha çend malê çêbin li gunda? Vegerin pir in, belkî pênceh şêst mal e. Erê. Ê piranê çûne ku derê? Li Mimcê hene, li Kobanê hene, hinek Tirkiyê ne, her yek. Bela bûne? Bela bûne. Em bêjin li Başûrê Kurdistanê. Erê. Yani hê li Başûrê Kurdistanê hene? Erê, sê ciyan. He. Bes ku çaxê tiştek dibe, Miryakî me tiştek dibe em gî bi hev re peran didin. Yanî wê taziyê me em gî bi hev re didin. Em davêne ser mala ku çiqas malî me heye em gî bi hev re didin. Yanî em bêjin. Xwezê birê li ku Amerîka be em kê gî bi hev re bidin. Erê. Yanî mirîk çê bibe. Erê mirîkî me çê bibe. Yanî çiqas miletî me. Pere çiqasa çûn. Em kê li Her kes giya dide. em davêne ser yê zewicî. Çiqas zewicî em davêne ser giya. Erê. Erê em li giya para ve. Xwezê birê li Amerîka be. Xwezê li kîjan dewletê be kê pera bidê. Kê gî bidine. Wanê yê me. Baş e. Heta niha wanê. Însan çiqas alîkarî hev bike wexta baş e. Pir rind e erê lê. Berê tê bîra min odak dihat girtin li gundekî wê miletî hemî dihat wê oda bi hev re digirtin. Bê pere bû. Erê bê pere bû rind. Tişt bê pere dan hev de. Çiqasa baş bû. Pir rind. Dema alîkarî hev de bike. Pir rind bû pir xweş bû erê. Dema dawetê we çê dibin ew jî alîkarî heye lê tune. Gî gî em çi karî be em gî alîkarî hev dikin. Di cejna de em bêjin îda de. Gê îda de em têne cem hev, gê îdê hev dikin, gê êl dera em têlefonê hev dikin. Em gî li hev dewt. Na bêjin berê telefon tune bû, hemî dihat ba hev di cem hev. Erê berê dihat. Oda mezin kijan kijan mezinê gund bû. Erê erê. Mile dihat wira. Dihat ûdêr dinişt rê îdê gî di me dihî şer jê dikin em heta niha jî dihiyan şer jê dikin. Em qurbana xwe dikin. Erê em qurbanê xwe dikin û em li gund gî bela dikin. Ê dostê me heye em lê bela dikin. Yani em bêjin yekî li gunda perî bi tine min nikare gûşt bixwe Em didin xwe jê re tê. Erê em didin yek. Çend em şer jê dikin em gî didin yek. Paran em didin yek. Ez ê xwe xwest em qesîb şer jê dikim û gî paran dikim ê 500 gram dikim yekê her yekî nîzamî yani teva hestiya jî nakim. Erê. Bi xêra miriya be. Erê bi xêra miriya be wanî. Tiştê em bêjin di gundê we de heye li cî gidin tine çi ye? Mesela her gundekî ele tişt xusûsiyetek wê heye. Îşte em got gund hê nadin bi hev re. Ti nêr yekî tenê ew yeko jî nikane wî barî rake. Yani însan alîkarî hev de bike wexta baş e. Pir xweş e. Dikonî ko ti deh hezorî bidî ko ti deh mîlyona bidî. Erê rast e. Niha em bêjin di gundê we de bîrê avê çend hene te got? Ê min bi xwe sisê ne. Ê birayê min sisê ne. Her gund giştî çiqas e bîrê avê hene? Ê wela pir in belkî deh panzdeh in. Bes gî nêbo ovin hinek ovê xwe pir. Û erdê we em bêjin çi diçînin? Erdê me wela em ciyê diçînin, gênim diçînin, kemûnê em diçînin, nîskê, cûlikê. Çi biçînin dibê? Gî em çi biçînin dibê. Her solê jî dibê. Ca me inu honik. Em rastî jî ez tişkî bêjim di vê çend salan de Kobanê gelekî dara diçînin. Erê dara me çandine min xwe him erê him fistiq çandî, zeytûne, milet em niha ê pir hawesê ez dikim li pez dikim. Pez eno debarê me pir pez dibe. Ez xwe ticarî dikim, ticarî pez dikim. Ji kevin de ticarî min ti kar nekirî ji xeyne ticarî. Baş e. Gelek spasiyê te dikim. Mala te ava be. Serçavê min tu bi xêr û silamet hatî. Ehlen û sehlen. Di dinê de sê tişt hene pir xweş e lêlê û pir xweş e canê pir xweş e. Yek jî dayîk yek jî bav e yek yar e lêlê yek yar e canê yek yar e. Bê dê nabe bê bav nabe yar xweş e lêlê yar xweş e. Bê dê nabe bê bav nabe yar xweş e lêlê yar xweş e. Roja rojê ye lê lê rojê ye canê rojê ye. Yar delal e weke bêhna gulê ye lê lê gulê ye. Yar delal e weke bêhna gulê ye lê lê gulê ye. Gava bavo xurt kuş xwere yaranî lê lê yaranî canê yaranî Dadê û bavo bi evînî maldanî lê lê maldanî canê maldanî Vebûn nirgiz xemilîn çem û kanî çem û kanî Vebûn nirgiz xemilîn çem û kanî çem û kanî Di dinê de sê tişt hene pir xweş e lê lê pir xweş e canê pir xweş e Yek jî dayîk yek jî bav e Yek yar e lê lê yek yar e canê yek yar e Bê dê nabe bê bav nabe yar xweş e lê lê yar xweş e Bê dê nabe bê bav nabe yar xweş e lê lê yar xweş e. Wey deng sax be, wey deng li dinê be, dest û hestê we sax bin. Bînerên ezîz, ev nifşê me bi rastî jî em bêjin nifşekî gelekî pêşketî di milê muzîkê de. Berê dema em bêjin zulm li ser Kurda hebû, tenê di stranê dengbêjiyê ya jî li malekê tembûrek heba fêrî yek fêr dikir. Lê niha em bêjin gelek peymangeh çêbûne li Rojavayê Kurdistanê çand û nehr hatiye avakirin. Ji ber wê jî keç û xortê me hemî di milê muzîkê de bi rengekî ilmî ber muzîkê derin. Spasiya we dikin. Bi rastî jî em bêjin hekî li Kobanê gelek em bêjin keç û xortê me em bêjin derketin strana dibêjin, li muzîkê dixin, amûrê muzîkê hemî niha li beşê Kobanê em bêjin hene. Erê. Erê. Niha wî hemî hevalê hev ne. Tu tenê ji gund e? Erê. Ji Heşqadir a? Erê. Ne. Dijwar? Erê. Ka hevalê xwe jî bide naskirin. Hevalê me Dara. Erê. Hevalê me grûpê muzîkê. Erê. Emel. Erê. Rûdîn. Katrîn. Erê. Ser çava? Çavê te Her yek ji gundekî ne? Erê. Ema min hevalê hev ne. Erê em. Min bi hev re strana dibêjin. Çiqa xweş e. Tiştê herî xweş li vê dinyê hevaltî ye. Dema meriv bi hev re stranekê bêje ya Ew rihê hevaltî xweş yanê. Rast e. Niha dijwar di gundê we de em bêjin ki stranbêj heyne di gunda? Di gundê me bi xwe de stranbêj bi xwe ê hanî ku stranbêj resen bi xwe tune ne bes hinek dengxweş hene. Kî wek kê? Yanî dengxweş wek bavê min strana dibêje. Belê. Yanî va tişta di mala me de heye. Min jî va tişta ji bavê xwe wergirtiye. Ez ji muzîkê û dengbêjî meselen dikim. Û dengê min jî yanî hema xweş e. Xweş e dengê te. Ya dengê Kurdi hemiya xweş e. Hema îstan zanibê her xwe fêr bike. Nota bike, fêrî muzîkê bike. Çiqas baş e em ê jin. Ema dengbêjê berê hebû. Erê. Em ê jin stranê destan digotin, em ê jin di gundê we de kes hebû? Na. Kes tune hebû. Di gundê me de na tune. Niha em bêjin wîn hem car min stranan dikî vev re dibêjin. Ne. Car car ne erê. Car ne. Kam ji hevalek re ji gotinekê pirs kin? Kam ji kê bipirse? He? He? Katrîn. Ka maykê bidê? He. Katrîn tu jî êl dev dixê? Erê. Em bêjin tu çikî aletekî din jî dixê? Bi xwe ez gîtar fêr bîm, ez vê jî fêr bîm. Kijan xweş e? Gîtar. Gîtar xweş e. Erê. Hemî beşê muzîkê hemî jî xweş. Giştî xweş e. Morê muzîkê xweş e. Erê. Çixan bêjin li wê girêdayî peymangeha? Vejîn. Vejîn ne? Erê. Spasî ku taybet ji bo mamoste Hesên Xanî. Erê. Ne? Spas ji bo mamoste Hesên Xanî em gihiştin vê mecalê em hana derkevin û lê bidin. Çixa bernamek we radyoyê jî heye? Erê. Dengê Kobanê. Erê pêncşem pêncşem. Her pêncşemê em bêjin Erê. mamoste Hesên Xanî pa pêşkêş dike û em bêjin wî jî li amûrê muzîkê dixe. Erê nîvan tînê û tê em ezif dikin vê re em derdikevin. Erê. Pêncşem Em bêjin pêncşem. peymangeha we em bêjin heyî niha çiqas e em bêjin ya şagird ya jî em bêjin mamosteyên muzîkê dixin hene hene. Şagird jûrî du sidî ne bes mamoste deh û panzdeh hene. Erê bînê me. Em bêjin amûrê muzîkê çi û çi li cem we heye? Îqaع gel me heye, ûd heye, tembîr heye, gîtar heye, kemence heye. Ev nane. Solfê jî heye ji bo deng. Wîn hemî stran li ber ve dibêjin? Erê. He? Çiqasa baş e. Ka em car din werim ba te. Spasiya te dikim. Dixwaze tu ji Efrînê? Erê ji Efrînê me. Erê. Tu ji Efrînê ema tu li Kobanê? Ez li Kobanê mezin bûme bi hetkê bibêjê. De inşallah rojek bê dîsa vegerin Efrînê. İnşallah. Miletê Kobanê jî hemî vegere wer bar here Erê taban. Ez bi tenê xwe narim. Ne? Erê. Te hevalê xwe bi xwe re bê Efrînê? Ekîd e. Tê bê ku derê? Ez ê bibim Efrînê. Pir ez bim gundî çê, gundê xwe. Gundê çê? Erê. Oh, li ser çayê Hawarê. Xweş e. Erê. Çayê Hawarê, kela Hawarê li wir e. Erê. Erê rast e. Em car din werin cem Dijwar. Dijwar, te got, Belê. tu çend salî de stranan dibêjî? Ez heşt neh salî de yanî hezkirina min ji strana re heye. Erê. Tu ji bavê xwe fêr bû? Ne ji dengê min î xweş yanî mewhibe min ji wî girtiye. Û hezkirina min ji strana re pir heye. Baş e, gelek spasî we dikim. Sax bî. Ji xwe niha hûn ê stran din ji me re bêjin. Erê. Nizam bernameyê me belkî bi dawî jî bûye, wextê me jî pir nemayî. Rast. Hûn ê stranek din ji me re bêjin. Hûn ê çi bêjin? Em ê strana Ferhadê Bekenadî, Kinê Rindê Edlayê. Kinê Rindê Edlayê. Niha piranî em bêjin miletê me ku bin bê ve stran folklorî ye. Stran bi xwe malê Bekenadî ye. Erê. Ne? Rast e. Strana wan e? Erê. Ema stranekî rastî jî gelekî xweş e ew stran. Erê. Stran ya Bekenadî gundê Bûbanê. Baş e. Gelek spasî we dikin. Em ê xatir ji temaşevana bixwazin. Bînerê ezîz em spasiya we jî dikin. Me bi hev re gundê Hec Qadir re jî nas kir. Em li Kobanê bûn. Dengê xweş jî dawî de me guhdar kirin. Û em nav gundî jî geriyan. We bi me re temaşe kir. Li vir jî em ê xatir ji we bixwazin. Strana Kinê Rinde Edla ye. Dê kerem bikin bêje. Kinê wirindê û edlayê, kinê wirindê û fîncanê, kina te çi bi nîşanê, tew mûrê li kuçkê kitanê. Kinê wirindê û edlayê, kinê wirindê û fîncanê, kina te çi bi nîşanê, tew mûrê li kuçkê kitanê. Lêwa bû ed lêwa bû serê çarça bela bû Lêwa bû ed lêwa bû serê çarça bela bû Çavê min li çavê reş ket miriyê min ji gorê rabû Çavê min li çavê reş ket miriyê min ji gorê rabû Kinê wirên dew edlayê kinê wirên dew fîncanê Kina te çi bi nîşanê tew morê li kuçkê kitanê Kinê wirên dew edlayê kinê wirên dew fîncanê Kina te çi bi nîşanê tew morê li kuçkê kitanê. Helebê vir da babe nîzê bi wê da eyn tabe Helebê vir da babe nîzê bi wê da eyn tabe Talha min e xerabe kinê bi min qayîl nabe. Şansê min î xerab e, kinê bi min qayîl nabe. Kinê wirinde edlayê, kinê wirinde û fîncanê. Kina te çi bi nîşanê, te û morê li kuçkê kitanê. Kinê wirinde û edlayê, kinê wirinde û fîncanê. Kina te çi bi nîşanê, te û morê li kuçkê kitanê. Gelek spas.